Telefon pêwîst nake tu kablê lêdî, tu pê kablê tu telefona xwe heyfa ku tu danî vêya. Eslê xwe xelkê Kurwatya bûye. Kurwatya de. Be derî piştê jî. Belê hevalan êjer û birûmend em dixwazin îro Teslayê nîşanê we bidin ku Tesla çi ye. Gelek cîha de dibêjin ka Tesla çi ye. Em dixwazin nîşanê we bidin. Tesla otomobîl elektro e ku dinyayê de yekemîn elektro ku derketiye ser rûyê wî dinyayê. Em dixwazin ew ê nîşanê we bidin. Em herin bi hev re lê binêrin. Ez hêvîdar im ew vîdeo jî gelek. Eve kilîda otomobîlê ye. Yanî kilîda otomobîlê eve ye. Ew kilîda otomobîlê tu didanî vê derê, derî hate girtinê. Eva jî vebû hevalno. Derî jî wisa wan destê xwe lê didin bê çi tişt tu diçî swar dibî vê derê destê xwe lê didin. Derî tê girtinê. Tişta mesela em bijin gelo welata de nine ji Ewropa de Amerîka de ke wisa ne. Me hez kir em ewrî ji we re bîne ser ekramê nîşanî we bidin ku ka çawa ye. Mesela hemû tiştê wê otomat e yanî full otomat dibêjine wê Tesla X dibêjinê de. Yanî piçûkê wê heta mezin e ew mezinê wê ye. Em xwe dibînin wextê ku tu diçî hemî Rûbirûyê te otomobîl hene hemiyê nîşan dide. Dixwazim ka bizanim çawa ne? Dibêje Tesla, Tesla ka Tesla çi ye? Yanî me ji hez kir em ê jî bînin nîşanê we bidin hevalno. La benzînî û dîzel û ka gel wî çi ferqa xwe heye? Em ê vê de bizanin. Dengê wî qet fikir dike. Vê derê navîgasyon heye. Weke teyarê bînanî wî hatiye çêkirinê. Deriyê wî jî wisa diwebe heval ni wextî ku hûn derî lê didin derî wisa diwebe. Deriyê piştê jî wisa diwebe. Naweka wî jî dudun e. Eve jî pişta wî ye heval no. Pişta wê jî em tiştê gelek hûn dikarin tiştê gel xwe danên heger hûn dişine ciyekî. Heval no eve ne jî tu dikarî ser rûnê ema otomatîk wê derê hemî tişt otomatîk e. Tu lê didî ev ne bilind dibin. Ku du neferê din jî dikarin vê derê rûnê. Ev jî tu wisa lê didî, xwe xwe tê jor. Ev jî her wisa vî rengî tu dikarî lê dî. Valla lê bir wextî ku tu cadê derbas dibî, tu cade çi cireyî ye, mesela min bêjin ez ê hindekî cadê derkevim, ema nahêle ez derkevim. Min tîne vê alî cadê derkevim. Xwe otomat e, xwe niha zane em kî de çawa diçin û hetanî ji pîlotê lê din xwe xwe diçe, yanî xwe xwe te dibe. Wextê ku tu diçî pêş, tu bînî tu pê destê xwe dibî wisa lê dî, wisa pêş te. Eger tu heşkî paş jî herî, tu wisa destê xwe lê didî û vê derê ev ne xwe xwe yanî neynûkê wê ji te re hazir dike ku tu wextê paş xwe diçî yanî tu rehet herî. Niha vir em ê paş de herin. Wisa paş de herî her tiştê yanî te dide. Û vê derê jî em bêjin tu rêya xwe derkevî nîşanî te dide yanî dibêje tu rê derkevtî. Eva mînû vê ye em bêjin mesela tu hez dikî tu heger hez kî televîzyon bikî nawekî yan jî aliyê min ve be. Belê hevala. Her wisa tu wê derê dikarî tu çi bînî ser hemî tişt wê derê de heye hevala. Tu dikarî telefonê bikî, dikarî înternetêkê vesl vik yanî înternetêkî vêlan. Ev e Spotify ye heta tu YouTubeê jî dikarî herî. Heval ev dera wextî şev tu siwar dibî dibe şev ev dera ne hemû LED diwebin LED çêdibin heta wê derê tê ev dera hev dibe LED. Û vê derê jî nîşan bide ji kerema xwe. Ev dera jî telefon pêwîst nake tu kablê lêdî, tu pê kablê tu telefona xwe didanî vêya û telefona te vê derê şarj dike. Evan wextê ku tu nêzikê rê dibî, dibêje te gelê nêzikê nêzikê rê nekeve kuştiyerê vê alî rê. Yani her tiştekî dibêje te heta otomata vê heye min got te em dibî autobanê de lêdin çunki autobanê de bi rastî autoban gelek dûr bû otomobîla min ji bo xatirê vîdeoyê min istan ku ez nîşanî we bidim wextê me ne zêde hebû çunki wê derê termîne wexta hemû ji ber wê wextî jî me zû zû hindek vîdeo xwe çêkir eger kursî ke me tê de hebe û me efû bikin her wisa otomobîl ke dilê we hebe hûn dikarin me re binivîsin ku em ê we re parve bikin. Ji bîr nekin heval û veşana me parve bikin, belav bikin, ji hev re bişînin. Em zêdetir bikarin vîdeoyê wisa nîşanî we bidin, were parve bikin. Heval û ew kavo yê parkê jî heye, yanî tu dixwazî tu dikarî xwe jî park bikî. Min got ev e vekî min gotî zêde wextê me nine çunkî em hindekî gîro bûn jî ji bo xatirê vîdeoyê. Em hindekî gîro bûn her wisa wisa em paş de didin tên. Me xwest em vîdeoyê were vîdeoyeke baş çêkin ku hûn jî otomobîlê. Elektro bibînin. Dibêje xwe şar be wê derê otomobîlek heye ku tu eger derî wedî tu cîkî bidî. Heval û her wisa min got eve ev de eva eslê xwe xelkê Kurwatya bûye. Kurwatya de hatiye dinyayê ji zarokbûna xwe koç kirine çûne Amrîka. Ji Amrîka de şehrê Teksasê de mane hetanî mezin bûye û ders xandiye, dersa xwe xilas kiriye, bûye mihendisê elektro. Bûye mihendisê elektro ku her wisa berdewam hez kiriye îşê elektro û tiştê elektro bike. Paşê ji gel hevalekî xwe Almanya dibe heval di 2003 de, 2003 de hevaletiyê ji hev re dikin bi arîkariya hev Teslayê çêdikin. Vî çaxê Tesla navdengê xwe naderxîne, gelek nateqe hetanî 2023. 2023 Tesla gelek muhîm dibe û gelek baş dibe, gelek ciwan çêdikin ku hemû xelk hejê dikin. Qîmeta vê jî eger dîsa ji wan bixwazin ez ê were hemî tiştî ron bikim. Eger vîdeoke dinê de eger her tiştekî dinê wan bixwazin ji me re binivîsin ji kerema xwe. Heval vê derê eger ampêl kesk be vê derê kesk dibêje tu dibînin yanî em hatine ampêra eger sor be tu çilê bikî naçe yanî xwe naçe. Belê hevalanê hêjar û bûrmen em gihîştine dawiya vîdyoya xwe hêvîdar im vîdyoya me bi dilê we be eger otomobîlê wisa dixwazin me re binivîsin ku em were parve bikin baş bû bi rast xwest ez herme otobanê jî otobanê jî nîşanê me bidim otomobîlke gelekî baş bû. Hêvîdar im vîdyo bi dilê we be. Bibin endamê rûpela me, rûpela me bîr nekin. Gelek spas ji bo we.